Jikevna xwezay li guherekê şopeke li warekî avahiyeke hedimî li ezmên baskekî bibirîn li erdê hêsirê gîhayekê li awirekî dağeke wendahî û bêmirazî ye guhare ji bayekê re ji bo te dibiriqe ava diherike di cihokekê de li beriya Mêrdînê delalek porê xwe şeh dike li ber mirêkekê bi hemû bedewiya xwe tu xuyayî tê de